Merhaba zarokno, hûn tev bi xêr hatin. Ez ê îro ji we re qala çîroka sê bizin bikim. Lê belê pêşiya wî ji we tiştekî dixwazim. Hûn dikarin bibin endamê kanala min a YouTubeê. Spas ji we re. Hebû tunebû. Rojek ji rojan, carek ji caran. Li mêrgekî sê bizin hebûye. Ev bizin li vir de, li wê de çindik didin û giya dixwin. Ji wan yekî bizina biçûk e, ê din bizina navîn e, ya din jî bizina mezin e. Rojek ji rojan bizina biçûk gotiye, Em hemû giya xwarin. Em ê niha çi bikin? Em ê çawa zikê xwe têr bikin? Bizina mezin gotiye, Em ê herin alî din. Wê derê giya heye û pir e jî. Em ê zikê xwe têr bikin. Û hindik çûne, pir çûne. Rastî pirekê hatine. Ewilî bizina biçûk derbas bûye li ser pirê. Çûye, çûye, çûye tam wê derbas bibe ku dêv goh lê dêrandiye û gotiye, Ew kî ye li ser pira min derbas dibe? Bizina biçûk bi dengekî vecînok gotiye, Ez im, bizina biçûk, ez ê herim alî din, giya bixwim, ez pir birçî bûme. Dêv gotiye, Ez jî pir birçî me, ez ê niha te bixwim. Bizina biçûk gotiye, Gidiye dêv, canê min dêv, tu çi dikî? Bisekine, min guhdar bike, ez bê goşt û bê çerm im. Bisekine, ew ê hinek dem şûnda bizina navîn were. Tam li gorî devê te ye. Dêv fikiriye û gotiye, Wê çax wenda bibe ji ber çavê min. Bizina biçûk bû bextewarî çiye zozana û çêriyaye. Hinek dem şûnda bizina navîn derketiye. Çûye, çûye, çûye tam wê derbas bibe ku dêv guh lê dêrandiye û gotiye, Ew kî ye li ser pira min derbas dibe? Bizina navîn bi dengekî wecînok gotiye, Ez im, bizina navîn, pir birçî bûme, ez ê herim ba bizina biçûk û zikê xwe têr bikim. Dêv gotiye, Ez jî pir birçî me, Ez ê niha te bixwim. Bizina navîn gotiye, Gidiyê dêv, canê min dêv, tu çi dikî? Ma bisekine. Ez bê goşt im. Esliyê min ew ê qirika te de here û tu yî bifetisî. Hinek dem şûnda ew ê bizina mezin were. Tam li gorî devê te ye. Min berde ez jî herim giya bixwim û mezin bibim. Dêv fikiriye û gotiye tu jî wenda bibe ji ber çavê min. Bizina navîn bi coş çiye ba bizina biçûk. Hinek dem şûnda dengê xişxişoka bizina biçûk hatiye. Bizina mezin tam wê derbas bibe ku Dêv guh lê dêrandiye û gotiye, Ew kî ye li ser pira min derbas dibe? Bizina mezin bê tirs gotiye, Ez im, bizina mezin, lê tu kî yî? Ez im ez, dêvê dêva, ez ê niha te bixwim û devê xwe yê qirase vekiriye. Bizina mezin xişxişoka xwe hêjandiye û qulonçê xwe zikê dêv de rakiriye. Dêv hêjandiye, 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 hêjandiye û wî avêtiye çem. Dêv ew roj pê de wenda bûye. Kes wî nedîtiye. Bizina mezin bi bextewarî çiye ba bizina biçûk û navîn. Malbata bizinê bi hev ra giya xwarine, geriyane, çindik dane û bi coş rojên xwe derbas kirine. Çîroka min li vir qediya. Rehme dê bav û guhdaran.